Cudahiya partî beriya kongreyê wê 14 û piştî kongreyê berevkî ve çi em zêdetir vê mijarê bi taybetî jî li ser asta herêmî û nêvdewletî jî bihesibîn ji aliyê siyasetê ve peywendiyên nêvdewletî yên partiyê demê dihatî de Doktor Serdar Mûsa Şerîf şirovekarê siyasî û şarezayê siyaseta nêvdewletî ji bajarê Malmo ji Swîdê bi rêya Skypeê digel me de. Doktor ev demê we baş. Zor spas ku hûn digel me de li vî demî de. Ez taybetî jî partiyê weke part, weke hizb behs bikim. Li çav partiyên Rojhilata Naverast û ew partiyên taybetî jî li Ewropa û ez Swîdê jî behs bikim. Çi astekî de heta girêdana kongreyê xwe de paweyekê şefafane? Zor spas bo hewa vê derfetê jî spas bo mêhvanan hewa jî Kurdistan û her cihekî cîhanê jî. Rastî jî çend rojeke terkîzeka mezin li ser Kongira Partî Demokratî Kurdistan bi şêweyeke çir û pirî ji aliyê ragihandina Herêma Kurdistanê ve kesayetiyên ciyawaz ve heye û dîvçana vî babetî jî têne kirinê jî. Sebaret pirsiyara we helsengandin yan jî berawirdkirin gel kongirên Ehsabên siyasî yên dî çi li ser asta Rojhilata Navîn bitin yan jî ki ser astê Ewropa bitin, çi datayeke wisa jî ki li ber destê min in, pisporiya min jî ne ehsabê siyasî ne jî ki rastî ez bêjim te. Ema di çarçoveyeke de şêm amaje pendê bikim bi li ser binemayên ku hatine dareştin gorey peyro programa Partî Demokratê Kurdistanê û hew kulturê berdest nav Partî Demokratê Kurdistanê bi dîtina min şêweyeka demokrasî di Kongira Partiyê bi rê ve çû. Yekem pêngava ku hatiye avêtin jî ew bî şêweyekê ku di endamê beşdar di kongirê de li ser astê deverê û navçeyê bi şêweyekê bêne hilbijartinê ku demokratî bitin ji aliyê kadir, endamên çalakên partî û endamên ku hebin û navan lîsta endametiyê partî de hebitin li ser astê heykelê partî ku mirov bêjitin amaje pê bikitin wekî bi rêxiraw bitin, lijne bitin û leq bitin û heta digihetin Mekteb û binkeyên dî yên Partî Demokratê Kurdistanê. Ev e dîtina min cara êkî ye Partî Demokratê Kurdistan pêngavekê wisa babitin ku rêveçûna kongireyekê ku bi şêweyekê azadtir û bê ku destwerdanek tê de hebitin kadirê wê tiwane hindê hebitin beşdarî di kêberkêye de bikitin gel hevalê xwe yên hizbî da ku bibitin berendamê di kongirê de jî. Bo Partî Demokratî Kurdistanê, bo kadrê Partî Demokratî Kurdistanê û bo cemawerê partiyê jî proseyeke nî bûye. Dîtina min jî bi şêweyeke giştî jî kê hatiye pesendkirinê. Rexmen hindê ku rexne û têbînî hebûne jî çi rexneyên navxweyî yên partiyê bidin, têbîniyên navxweyê partiyê bidin. Çi jî rexneyê ku ji derve araseyê Partî Demokratê Kurdistan hatiye kirin, zor zor siruştî ye tecrubeyeka nî bitin bo Partî Demokratê Kurdistanê vê proseyê bi rê ve bibitin. Ciyawaz ji Kongirê Partî Demokratê Kurdistanê ê berî nûke ku navbeyna Kongira 13 û vê kongira nêzîkî 12 sala ciyawazî hebûye ji ber hokarê ciyawaz, şerê DAIŞ'ê, nakokiyên navxweyî gel Êraqê û nebîna zemîneyekê li Herêma Kurdistanê ku bijêtin Keş û hewayekê hêmin de kongira xwe rê ve bibidin. Partî Demokratê Kurdistan dîtina min şiyayê êkê ji kongirê xwe ê serkeftî van çend roja li Duhokê bi rê ve bibin. Tamam. Doktor partî yanê nava Herêma Kurdistanê de û li ser asta Iraqê jî hizba li herî pêş tê yanê hizba hem destxistina dengan û serkeftina di hilbijartina de êdî ji hizbeke lokalî derbas bûye. Ez behsa herêmî bikim û bi taybetî û bi giştî jî ser asta nêvdewletî siyaseta xwe û bi taybetî jî piştiya kongreyê 14. Çi tiştek giring e partî bikit yanê ne beş yanê ez bijim ne xwe bi guncînit ger gorankariyê heye çimkî em zanîn jî yanê cîhan bi taybetî jî ser asta siyaseta nêvdewletî gorankariyê gelek berfireh bi xwe vedibînit. Ne ku xwe biguncîn, belku beşek bi ji gorankariya çi pêtivî li ser partî biket. Rastî jî ki li ser astê Kurdistana mezin ku em behsê bikin. Partî yek ji wan hizbên siyasiyên neteweyî ye, giştgîr e û her wesa jî. Taqe hizb e ku merceiyeteka bihêz heye, kadirên partiyê, endamên partiyê hemî jêk guhdariya merceiyeta siyasî ya xwe dikin. Û her wisa jî Partî Demokratî Kurdistan yek ji wan hizban e ku di proseya tarîxî û mêjûya xwe de rast e tûşî hindek nakokî û ciyawazî yanî ciyabûnewe bûye. Bes partiyê li piştî sala yanî raperînê şiyaye vê ciyabûnewê, vê cudabînê yan lêvtirazanê ku bêjim partî gel jê ciyabî bî. Dîsa partî gel û layenên dî bînin di nav xwe de û Hizba Partî Demokratî Kurdistanê ê girtî dirust bikitin, şêweyeka dî, serkirdayeteke nî bînin di nav de da bişitin, parteka bihêztir bitin ser asta herêmê ku nûke ji Partî Demokratî Kurdistanê ê ji wan partê siyasiyên bihêz e li ser astê herêma Kurdistan, ser astê Kurdistanê û ser astê Rojhelata Navîn û hesabekê taybet jî di hemî van gorankariyên siyasî bo Partî Demokratî Kurdistan tê de kirinê. Hokarê vê bo çî gerehtin? Bo hebîna birêz Kak Mesûd Barzanî Serokê Partî Demokratî Kurdistanê ku îroke êk ji wan take serkirdeyên mêjûyî yê bizava rizgarîxwaza Kurd e maye û temenekê dirêjik xebat kiriye bo pirsa neteweya Kurdî çi li Êraqê bitin çi li deverê bi giştî jî bitin. Xala dî ew e partî ji bilî ku parteka siyasî bitin gelek hatiye girêdan mala Barzanî ve. Mala Barzanî jî bi şêweyê wekî mueseseyeke damezrandeyeka siyasî, leşkerî, kulturî, aborî û heta bigire komelatî jî hate. Yanî ew şêwaza ku partî rê ve çitin û partî helsûketê gel dewrûberê xwe ketin û gel jîngeha xwe ketin zor zor ciyawaz e gel wê helsûkewtê ku partek siyasî di komelgeheke modern ya jî komelgeha Rojhelata Navîn de bişêtin vê cimûcûlê bikitin. Hemî van taybetiyê wekî ye ku Partî Demokratîk Kurdistan bişêtin bikitin ew partî parteka bi hêza hesab û tête kirinê. Di mercehekê heye ji serî heta binî wekî bêjtin astê berzê siyasî heta wekî bêjtin biçûktirîn kadir yan endamê partiyê bê çend û çûn rexme ku têbînî û nerazî jê bin sebaret bi hinde hewsûkewtê partî yan jî biryarê partî bes dîsa guhdariyê serkirdayetiyê xwe ne xwe ji hizbên siyasî yên ku li Herêma Kurdistanê hebin yan jî li Kurdistana mezin em hebin. Hebin. Berê xwe bidiyê meselen domahî kongira Yekîtî Niştimanî Kurdistan ku hate kirinê gel vê kongira Partî Demokratîk Kurdistan berawirdekê mirov bikitin. Rehmetî Serok Mam Celal Xwedê efî kitin nav me çû. Xisareka mezin bî bo gelê Kurd di vê qonaxê de. Ema piştî wî Yekîtî Niştimanî Kurdistan kete meselen çi bargiraniyekê de ku nûke di Nakokiyên mezin ên siyasî û rêxraweyî de dijîtin. Bi heman jî hizbê diyên Kurdistanî ku di maweyê de şiyane di şêweyekê di kongreyekê yan konferansekê ku xwe rêk bixin Doktor, Doktor ez soba xwe de gehiştim yanê ew xalên erêniyên baş di nava partî de hene yanê heta demê damezrandinê de û heta nûke jî Hemî we dikin ku partî beşek beş gorankariya ne beşek beş wan aliyan ku xwe biguncîne digel gorankariya. Partî xudanê serkidatiyê partî yan Partî Demokratîk Kurdistan xudanê xwe û witarekê ye. Yanî witara partiyê daîmen berdewam li ser wê bûye ku witareka neteweyî bidin, xebatê bo neteweyê kurdî dikitin. Belê partî renge neşêtin beramberî ew gurankariyên mezin ku li Rojhelata Naverast ya li ser asê siyaseta dinyayê çêbin, tehemila wan a bikitin yan rawisitin. Partî şiya xweguncandinê dirust bikin. Taybetî jî van seh salê dûmahîkê ku Herêma Kurdistanê hate dirustkirinê û peywendiyên siyasî û dîplomasî bigire peywendiyên asayîşê jî li gel welatên zilhêz çêbîne, welatên Ewropayî çêbîne, gel welatên herêmatî bi şêweyeke dî ketîne di çarçoveyeke damezrawî de partî bûye xwedanê xwe yekemîn hizb sî yan nûêneratî vê babetê bigite. Em nûke berê xwe bidinê di vê qonaxê de seh sal du sal piştî raperînê Serkirdayetiya siyasî ya witara siyasî bi destê Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Serkirdayetî û biryara aborî destê Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Serkirdayetî û biryara leşkerî destê Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Serkirdayetî û biryara dîplomasî û peywendiyên siyasî Herêma Kurdistanê destê Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Teqrîben ji axirên qesejek Partî Demokratîk Kurdistan kiriye. Rexmen jî kêberkeyeke mezin ez di vê babetê de amaje bikim navbeyna Partî Demokratîk Kurdistan Yekîtî û PKK li ser van ser astê Kurdistana mezin de hebûye. Ema Layenê ku şiyaye karîgerêka meztir li ser astê cîhanî de hebidin û doza kurdî yan bişêtin serenca layenê dî bolaya xwe bikêşitin û bihêziya xwe nîşê bidin, bişêtin, bibidin ew layen ku cihê mitmaneyê bidin bo dirustkirina peywendiya û hawpeymaniyê Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Nimûneyeke ez vê babetê de bo we amaje pê kim, Wextî Obama serokê Emrîka ku serok Barzanî dawet kir bo Emrîka, pêdagiriya serok Barzanî bû ku terkîz ser hindê kir ku divêtin Partî Demokratîk Kurdistan Êketî Nîştîmanî Kurdistan ji lîsta terora Emrîka de derbikevitin heta ez bişêm yanî ez pesenda wê daweta Barack Obamayê bikim bo Emrîka. Yanî biryareke wisa ku serok Barzanî cur'et ve biryarek dabî. Weke ku Emrîka vê pêngavê bixwêtin hem Yekîtî hem Partiyê ji lîsta terorê derbînitin da ku Serok Barzanî bi şêweyekê asûdetir seredana Emrîka bikitin. Yanî ev bi xwe yek ji wan nimûneyê here biçîkê di vê babetê de ku em şên terkîzê li ser bikin. Ez bawer dikim ji nokejek hemî hizbên siyasî yên Herêma Kurdistanê rexmen nakokiyê mezin ku li gel Partî Demokratî Kurdistanê hene, Temenaya hindê dikin ku serkirdayetiya partî ya nûke bi taybetî jî Serok Barzanî bi rolek bi rolê xwe wekî merce'ê siyasî yê Herêma Kurdistanê eger ne Herêma Kurdistanê giştî re bidin Herêma Kurdistanê re bidin layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê kom bikin li jêr çetrekê da bişêtin Herêma Kurdistanê pêgehekê bihêztir hebidin beramberî Iraqê em nûke jî berê xwe bidinê tehediyatê mezin li ser astê Rojhilata Naverast hene ser astê Iraqê de hene beramberî Herêma Kurdistanê. Mînekî Nakokî yan nexweşî û tezahuratê ku li Îranê dirust bin, pêwîstiya wê pêwîstiya me bi hindê heye ku xwendinê bo vê babetê bin ku dê çi karîgerî ser Herêma Kurdistan û pêgeha Kurd li Îranê biketin, derencamê wê dê beramberî hikûmeta Iraqê çi bitin, her lawaziyeke dewleta Îranê dê karîgerî li ser wekî bêjtin helsûkewta hikûmeta Iraqê ku îroke Şîe hikûmdariya wê kin dê biketin û di bê dîtina min dê balansa wê berjewendiya Herêma Kurdistanê de Bêta gorankarî layanê Şîe dê hingê pêwîstiya wan piştgiriyeke siyasî û menewî ya Herêma Kurdistanê hebin. Ji aliyê dî ve em berê xwe didin ser dewletek wekî dewlet Tirkiye Doktor te behsê te behsê welatê cîran kir yan jî ez behsa wan welata dikim ku Kurdistan ser dabeş bûye çi ji Iraqê bigire heta Îran û Tirkiye û Sûriyê jî mixabinî ve heta eger me welatek û dewleteke serbixwe jî nebe lê Ji ber siyaseta partî weke hizba sereke û serkeftî her dem di nava Kurdistanê de gele cara wisa teamul hatiye kirin ku heta eger çi nebe kiyanekê serbexwe be. Girêdayî ragirtina balansa hêzê û peywendî û siyaseta bi taybetî jî digel van welatên ku Kurdistan di nav de hatiye dabeşkirin. Partî di siyaseta xwe de çawa bûye û çi pêtiviye bike ku zêdetir hizreke erênîtir ya baştir ya hêztir ji bo Kurdistanê û partî bête kirin di nava herêmê de? Peywendiyên siyasî yên partiyê gel van dewletên cîran yan ekter yan layenên cîran ku pirsa kurdî ve girêdaya ne tenê girêdayê peywendiya Parta Demokratê Kurdistan gel dewletekê heye. Partî xwedane xwe û peywendiyê firerehendî ne. Yanî ez bo bînerên Kurdistan 24 bêjim li ser astê takî bigire heta astê siyasî, leşkerî, di alûgoriya di zanyariyên asayîşî, alûgoriya zanyariyên di siyasî bid yan jî peywendî bidin û her wisa jî dirustkirina hawpeymanên astê ciyawaz bidin. Yanî taybetmendiya siyasetkirina Partî Demokratê Kurdistanê û zindîbîn yan xweragirtina Partî Demokratê Kurdistanê halê hazir de bo van xalên baş yan pozîtîvê partî dizivirtin ku li ser astê ciyawaz şiyayê peywendiyan dirust bikitin, van peywendiyan jî bêxtin çarçoveyekî ku dûmahîkê de jî biryara siyasî ya peywendiyên nêvdewletî yan jî siyaseta derve ya Herêma Kurdistanê destê Partî Demokratî Kurdistan de bidin heta nûke jî. Belê Serokatiya Herêma Kurdistanê destê Partî Demokratî Kurdistanê, hikûmet destê partiyê de ne, peywendiyên derve destê partiyê de ne. Li domahîka hemiya jî tu bizivirê, yanî em berê xwe bidinê, divê bê rawişkirin gel baregayê Barzanî ku Mesûd Barzanî, Kak Mesûd Barzanî, Serok Barzanî, Serokê Partî Demokratê Kurdistanê li baregayê Barzanî rûniştiye, hîç biryarek nayête danê jî. Ev pirsyare ji arasteyê Kak Nêçîrvan Barzanî hate kirin Serokê Herêma Kurdistanê ku aya xwedanê xwe û biryarê Kak Nêçîrvan Barzanî ye yan jî layên dîke heye. Kak Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêmê bi aşkereyî got, Belê ez Serokê Herêma Kurdistanê me, ema min jî serokek heye, serokê hizba min e, ew jî Birêz Cenabê Serok Barzanî ye. Wate bê Serok Barzanî biryar nayête danîn. Keş û hewayê siyasî nav Herêma Kurdistanê nakokiyên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistanê Partiyê ne nakokiyên nûke ne. Ema roj bi roj karîgereke mezin ne baş li ser pêgeha Herêma Kurdistanê dikitin. Careke din ez terkîz ser hin dikim hîwayet heye ji û hemî layenên siyasî jî li Herêma Kurdistanê pê daxwaza dikin ku piştî kongira partiyê û serkirdayetiya nû ya Partî Demokratê Kurdistanê yekgirtinek yan şêweyeke dî siyaset bête kirin ku yekgirtinek kurdî li Herêma Kurdistanê dirust bitin jî. Babetekî dî jî ew e jî ku aye serkirdayetiya siyasî ya nokê ya partiyê ku bête hilbijartin ku navê Komîteya Navendî bidin dê çi karîgerî hebitin li ser siyaseta Partî Demokratê Kurdistanê. Ez bawer dikim jî Siyas yanî ev serkirdayetiya nû beşekê mezin hemî endamên pêşînê serkirdayetiyê partî ne, taybetî ji Mekteb Siyasî ya Partî Demokratê Kurdistanê ku ji aliyê Serok Barzanî ve bi hate destnîşankirin hindek kesê taybet bîn ku xudan xwe mêjûyeka dûr û dirêj in nav prosa Partî Demokratî Kurdistan û heta noke bizava şoreşgerî heta noke de jî hene. Dîtina min jî mafê wan e jî mafê Serok Barzanî ye jî ku vî heqê bi xwe bidin. Dîsa jî ev kesene berdewam bin beşdarî di kêberkiya siyasî de nekin gel hewpêşeyên xwe yan jî endamên xwe yê partî yanî teweqa hindê bike endamê serkirdayetiyê partiyê endamê serkirdayetiyê partiyê heye noke belku neviyê wî Temenê xwe, temenê xwe, temetî gençtirîn palewra bo serkirdayetiya Partî Demokratîk Kurdistanê ji aliyê demokrasî û siyasî ve hîç kêşeyek nînin, ema jî mirov berê xwe bidin tecrûbeya siyasî û tecrûbeya danistandinê çi karîgerîk heye. Rast e kongre nimûne ji kongreya sêzdeya Partî Demokratîk Kurdistanê beşekê mezin ê endamê serkirdayetiya nokeyê Partî Demokratîk Kurdistanê bûne gencên xwedana xwe şiyan û Dana xwe birwana me. Ema em berê xwe bidin van van genca heta çi radeyekê şiyaye karîgerî ser prosa siyasî ya biryara Partî Demokratî Kurdistan hebe. Dîtina min ev gencê ku li Kongra 13 de hatin nav serkirdayetiya partiyê taze taze bûne qutabiyekî li qutabxaneyekî ku fêrî amrazê siyasetkirin û danûstandinê bibin. Wate berê xwe bidê Ji Kongira 13 heta ke ew wefd yan danûstandinê kir gel Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û hizbên dî yên siyasî û her wisa jî gel hizbên dî yên Iraqî ku hatine kirin, çend endamên Kongreya Serkirdayetiyê Partî ku Kongira 13 de hatin hilbijartin ev ê genc beşdar bîne. Tiplê desta têne ji wan e, sê çareke ji wan e bîne. Wate partiyê hewl daye hêdî hêdî van endamê genc bê bigihînê din da bişîn. Dana xwe şiyanên siyasî û danûstandinê di dahatî de erkê meztir û hêztir bi wan bê destpardinê. Dîtina min jî serkirdayetiyê nûke ji ew gencî têne serkirdayetî wateyê hin têne ku belê dê roja êkê şên biçin bibin danûstandkar şandekê de. Doktor te behsê genca kir û di nava axiftinê xwe jî de te behsê Serok Mesûd Barzanî kir weke merceet nava nava Partiya Demokrata Kurdistanê ku her ma jî yanî hebûna hêzeke genc nava partî de û hebûna merceeke wekî xwedê Serok Mesûd Barzanî partî berev kî ve dibe yanî li aliyekî ve rexne jî têne girtin ka çawa yanî guhnedan bo rexna hebit û zêdetir pêşveçûnek hem ji bo xizmeta Kurdistanê û bi taybetî jî çareserkirina pirsên hilawîstiyên Kurdan gel Çi Iraqê be çi jî çi welatên din. Çenda giring e ev her du ke pêk ve yanî hem merce jî hebe hem hêzeka genc jî di nava hizbê de hebe. Helbet vê dem berê xwe bidin van rexna ka çi kî kî rexne digitin. Dibitin rexneyeka navxwe ya Partî Demokratê Kurdistanê hebitin endamên Partî Demokratê Kurdistanê. Rexne û têbînî yan rewangeha ciyawaz hebin bo rêvebirina kongreyê, bo hilbijartina endamên serkirdetê, bo destnîşankirina endamên serkirde, babetekê sirûştî ye her endamekê Partî Demokratî Kurdistanê, ez bêjim Partî Demokratî Kurdistan û serkirdatî û endamê wê jî bayê hindê hene ku bi xwe bersiva van rexneyan bidin. Rexneya dî ya derekî ku heye, dişêt mirov bêjin bi Hindek ji van rexna ji xemxoriyê bo Partî Demokratîk Kurdistanê ye ku viyane meselen Partî Demokratîk Kurdistanê bi şêweyekî dî baştir kêmûkas hindî kêmûkasiyê wên kêmtir hebitin kongreya xwe bi rê ve bitin da bişêtin serkeftineka mestin mestir tomar tomar bikin. Beşekî dî jî van rexnê dî ku hene jî teben nakokiyên siyasî gel layanên siyasî hebitin ya ji wekî bêjtin Rexnegerekî komelatî hebitin mafê sirûştiyê wî jî ke ku ev tije min e. Dîtina min ji Partî Demokratên Kurdistan bi van rexnan çi cara qels nabitin. Min berdewamî jî gotiye, hebûna rexnên nav komelgehê de wate vîtamînek bo proseyeka demokrasiyê, vîtamînek bo pêşvekirina pêşveçûna karûbarên siyasî nav komelgehê de, her wisa jî zindîhêştin û çalakirina komelgehê ye. Nabitin çi em ji rexnê bitirsin. Temen Her rexneyekê jî şêwazê xwe ye heye jî her rexneyekê bi şêwazekê mirov dêşêtin di welama wê biditin. Ez pêwîst nakitin ku mirov xwe bînitin astê hindê hind rexne ku astekê wisa nebit ku pêwîstî welamdana wê hebitin. Hebûna Serok Barzanî nûke berî nûke jî min amaje pê kir li nav Partî Demokratîk Kurdistan wekî Serokê Partî Demokratîk Kurdistanê bo hemî gelê Kurd Pêwîstiyeka henûkî ye, pêwîstiyeka giring e, take serkirde ye, xwedane xwe û mêjûyeka dûr û dirêj a pêşmergatî, xebat, dîplomasiyê, 12 sala Serokê Herêma Kurdistanê bûye bi şêweyeka resmî, çendîn sala serkirdayetiya şerê DAIŞ kiriye, peywendiyeka bihêz ya nêvdewletî durist kiriye. Daxwaza ku nokê Serok Barzanî tête kirinê, ne tenê ji nav Partî Demokratî belku komelgeha Kurdî hemî û heta li astê cîhanê jî ew e ku navmala Kurdî li Herêma Kurdistanê lêv biditin, bînit beramberî yê ku di jêr çetrekê de kom bikitin û axiftinek yanî gotareke êkgirtî hem beramberî Bexdadê hem jî beramberî layenên dî yên derekî rawistitin. Hemî hawpeymanên Herêma Kurdistanê terkîzê ser vê babetê dikin û ez bawer dikim jî belku berî her kesekê jî berî ku rexne bête arastekirinê Serok Barzanî bi xwe xwe hest bi van kêmasiya dikitin. Ema aya amrazê hindê li berdest e ku li gel layanên siyasî li Herêma Kurdistanê rûynitin, komînekê bikitin, gotareke yekgirtî siyasî durist bikitin, komeka pirsên siyasî hene ji wan bigire bo nimûne mesela êgirtina hêza pêşmerge ku em hemî xemê pê xwin. Heta nûke xwedana xwe çend astengî ne. Bo nimûne meselen mîdaliya pêşkêşkirin midaliya Barzanî ku taybet e Partî Demokratî Kurdistan e. Ez bi xwe yek ji wan a me, ez bêjim midaliya Barzanî vê bibit midaliyayeka neteweya Kurdî heta pêşkêşî hindek pêşmergêt hizb û layanên siyasiyên dî yên Herêma Kurdistanê bête kirinê ku xizmet bo Kurdistanê kirine. Boçî Mela Mistefayî bo neteweya Kurdî kir Partî Demokratî Kurdistan Mela Mistefayî kêm bikitin, tenê girê bidin Partî Demokratî Kurdistanê em endamê wê. Boçî Partî Demokratî Kurdistanê pêşmergeyeke Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan, pêşmergeyê Goranê, pêşmergeyê Sosyalîstê, şayanê hindî nabînitin ku midaliyê Barzanî pêşkêş bikitin ku xizmet bo netewa Kurdî kiribitin û xizmet dijî hikûmeta Kurdistan. Yek ji wan kêmasiya meselen van babeta ev e ku heta nav Partî Demokratî Kurdistanê jî ev neheqiye hatiye kirin ku îro beşeke mezin e Kadirên partiyê li endamên partiyê neheqiyê dibînin ku dabeşkirina mîdaliya Barzanî di vê babetê de şêweyekî wê ka naedaletî bûye. Ev e babetekî girêdaya Partî Demokratîk Kurdistanê bes min reya xwe nisbet di vî babetî de diyar kir. Doktor ez ez ser wê ser wê reyê birawestim yanê ev ev rexnên wisa partî bi xwe jî ez bawer dikim pê qebûl bit yanê pêşniyarên baş jî bin ji bo dahatî ku kar ser bikin. Ez nizanim rexnên hosa zêde ne li ser partî yan jî nimûnê kêm in eger meselen hîn bi xwe jî we têbînî kiribin. Belê rexneyê hene ez bawer dikim Partî Demokratîk Kurdistanê ji her kesekî baştir her kesekî baştir li astê rexneyên ku arasteyî wê tête kirinê agadar e. Pêngavê yekê jî min got yanî partî tirsa wê ji rexnê nînin û ez bawer dikim jî wekî bêjtin. Kadirên partiyê çil yanî nav mala xwe de rêxraw bitin, lijne bitin, leq bitin, komîta nawendî bitin heta radeyeke baş û aşkere jî rexnê xwe yan pêşniyarê xwe araste dikin. Bice em çi navê deynin rexne yan jî pêşniyar yan jî boçûneke ciyawaz her navekê deynitin wê heye nav Partî Demokratî Kurdistan de. Bes ev babete nebûye hokarê hindê ku partî şeq bibitin, partî lawaz bibitin nav xwe de. Partî roj bi roj bihêztir bûye, layenên dî zeîf bîne, layenên Herêma Kurdistanê berew lawaziyê çin, xelkî nûke jî xelk li Herêma Kurdistanê û dirê dî jî bêjin take hizba ku xawenê xwe û biryar û qewet û hêz bitin, baweriyê me Partî Demokratîk Kurdistanê heye. Li dewrê Partî Demokratîk Kurdistan kom bin. Eger nebine endam jî ema dor witara dewrûberê witara Partî Demokratîk Kurdistanê kom dibin çi ku dizanin halê partiyê wekî parteka siyasî wekî maleka siyasî ji gelek hizbên dî yên siyasî yên Kurdistanê baştir û bihêztir e jî. Eger em berê xwe bidinê wê ne berçav e jî. Ji ber hindê jî erkê Partî Demokratîk Kurdistanê, erkê serkirdayetiyê Partî Demokratîk Kurdistanê ji sibehî pê ve gelek gelek girantir e da ku bişêtin kêmasiyên Herêma Kurdistanê û xwestên hawlatiyên Herêma Kurdistanê berçav bigiritin, bişêtin her çi nebitin beşekî zêdetir xizmetê pêşkêşî hawlatiyên Herêma Kurdistanê bikitin, bişêtin gel hikûmeta Iraqê rê Doktor ez ser xwe axivina te ya du mehekê ez behs kim taybetî ji nava Kurdistanê de yê çend cara jî heta di nava endamên kongreyê jî de hate behs kirin. Kongreyê 15 dê li Silêmaniyê bit yanî daxwaza wan ew e hêzeke meztir ya partî li Silêmaniyê hebit. Lê ya ji hemiyê giringtir eva du sê cara hatiye behskirin heta nûke jî zona sewz û ya zer heye. Bo vê çi giring e partî biket? Yanî hem ew toxiyatiya zona nemînit û hem partî hêzeke berfirehtir hebit li Silêmaniyê. Bo nimûne wekî hatiye behskirin êdî li Silêmaniyê jî kongreyê girê bidin. Mafê siruştî Partî Demokratî Kurdistan e ku Silêmaniyê kongirê biketin. Ez xwe xwest temenna hindê dikim ne tenê kongirê biketin. Ne tenê kongirê biketin. Rexna ku heye ez xwe xwe bêjim wekî Serdar Mûsa bica çi endamê partiyê bim, çi layengirê partiyê bim, çi rexnegirê partiyê bim, çawa Serdar tê de dîtinê ew e, ez bêjim vücûda serkirdayetiyê partiyê li devera Silêmaniyê nînin. Serok Barzanî 12 sal e serokê Herêma Kurdistanê bî, diyar e hukmê şolê xwe neşiya gelek seredana wê dirib kitin. Helepçe bacêrek e ku em her sal û li ser astê dinyayê jî basê Helepçê dikin, nanî bi Helepçê dixwin. Nexweşiyên Kurda bi kîmyabaran Helepçê nîşedin. Kame serkirdê Partî Demokratîk Kurdistanê evê mezin seredana Helepçê kiriye. Nûkes demê hindê ye eger partî vêtin pêgeha xwe li Silêmaniyê bihêz bikitin, belê dîtina min divê Serok Barzanî seredana Silêmaniyê bikitin, seredana Helepçê bikitin, seredana deverên dî yên Germiyanê bikitin. Her wisa jî Birêz Serokê Herêmê Kak Nêçîrvan Barzanî ne pêwîst e wekî bêjtin sal ser ve biçin. Dîtina min pêwîst e her sê heyva carekê seredana vê deverê bikin da ku agadarî vê deverê bi da ku xelkê vê deverê êdî ew gileyên ku ji partiyê hebin, ew gileyên ku ji hikûmetê hebin ku hikûmet tenê hikûmeta partî ye, hikûmet tenê berê xwe dide devera zerd eva ku heye ku rastî jî em hemî pê dilgiran in devera zerd û sebze. Boçî Kak Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêmê Bawa ma seredana Helepçê naketin, seredana Silêmaniyê naket, seredan devlet. Kak Mesrûr Barzanî serokê hikûmetê. Boçî bêtin proja wan a Dihokê û devera parêzgara Silêmaniyê û Dihokê yani parêzgara Hewlêr û Dihok îdara serbixwe Zaxo û Soranê veketin belkû li Silêmanî nebitin. Aha bersiva min ev e ku Nakokiyên navbeyna Partî Kurdistan û Yekêtiyê de rêgir e dîtina min ji van seredanan. Layerê din jî mesela asayîşê ye di li vê deverê de îhtîmal e asayîş berqerar nebitin bo seredanên giştgîr û berpirsên mezin ên Partî Demokratîk Kurdistanê ku nûke serokatiya pilên taybet dikin ew ew êdî nebitin. Ema ev e nabitin babetê hindê ku Partî Demokratîk Kurdistanê eger bivêtin. Partî eger bibêtin pêgeha xwe li Silêmaniyê bi hêz bikitin, pêwîst e vücûda serketatiya partiyê li wê deverê hebite. Wextê em berê bibêjin serketatiya partiyê, belê endamê serketatiya partiyê jî Pîta Navendî jî endamê serketatiya. Bes xelk tamezoyê hindê ye ku binemala Barzanî vücûda wan li wê rê hebit. Tamam. Tamezoyê hindê binemala Barzanî vücûda wan li wê rê hebitin. Rexneyeka mezin ku tête kirinê ne di arasteyê Endamekî serkirdayetiyê partî tête kirinê. Rexneyeke ku tête arastekirinê, arasteyî mala Barzanî tête ku vücûda wan li Silêmaniyê nînin. Destnîşankirina nûnerekî li Silêmaniyê kêşeyên Partî Demokratîk Kurdistan Silêmaniyê û bihêzkirina Partî Demokratîk Silêmaniyê çareser nabitin. Dîtina min jî seh sal dê jî bi vî şêweyî dom bikitin, Partî Demokratîk Kurdistanê neşêtin yek kursiyê li Silêmaniyê ser kursîkê xwe zêde bikitin. Û vê babetê Partî Demokratîk pêwîstî bi hindê heye ku bi şêweyeke dî hizir biketin stratejî xwe derece ku çawa dê li devera Silêmaniyê û Helebçê û Germiyan pêgeha xwe bihêz bikite. Bi dirustkirina du fewcan û takekesekê partî li wê derê bihêz nabite. Ema belê partî rêkên taybetê hene dê şêtin li devera Silêmaniyê bihêz bitin, dê şêtin sinûrê deselatê xwe û bihêziya xwe û pêgeha xwe li devera Silêmaniyê, Helebçê, Germiyan bihêz bikitin. Eger cavekî dî berê xwe bidin. Pêwîstî bi hindê jî heye helsûkewtên partiyê li gel Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan rêkeke nû bête peydakirin, yekgirtinek bête dirustkirin û gutareke siyasî ya giştî bête dirustkirin. Zanîn siyaseta zanîn siyaseta piştî kongreyê çardeh de ev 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 hîn behs kin dê berevkî ve biçe. Êdî dem pê divê bo vê jî. Doktor Serdar Mûsa Şerîf şirovekarê siyasî û şarezayê siyaseta nêvdewletî ji Malmo ji Swîdê bi rêya Skypê yên gel me de bûn. Gelek spas bo we.